Êvar baş, Sabrî Silêvanî digel we di xelekek nû de ji bernamê vî de bi xêr bên serçava. Bînerên hêja vê carê mijara me dê taybet bit li ser babetê felsefê. Me çendîn pirsyar bo we yên hêja amade kirine, li gel êk em ê hindek hizira pê biguhorin û li dumahîkê bi hêviya hindê ku heta radeyekê termê felsefe bo we yên hêja diyar bit. Ez ji kêrê dest pê bikim? Ya ji min ve ez li deverekê dijîm rojhelatê du tiştê gelek giring ez ê bêjim destpêkê ku ev devere mehkûmî dînî ye û di dînî de bi taybet dînê îslamê de yekem gotin iqra e û gotina dî jî wecadilhum billetî hiye ehsen bes ji bedbextiya me ne iqra heye û ne wecadilhum heye. Ji ber ku iqra hikmeteke xwedawendî ye, fermanek an raspardek xwedawendî ye ku ew jî ferz e li ser mirovî mirov bixwînit û ya dî jî wextî dibêjit wecadilhum billetî hiye ehsen cadilhum ji mucadelê hate, mucadele yanî diyalektîk ew jî felsefe ye. Bes wek min gotî ji bedbextî ne iqra heye û ne wecadilhum heye ji ber hindê jî Eger em bêjin rojhelat ya bûye tarîstan ya bûye cihê nezanîn û cehlê me bedaxewa teb'an. Yek ji wan sedeman jî em ê di xîlalê xelekên cuda cuda de diyar bikin ku tîrorkirina felsefê ye. Felsefe çawa hate tîrorkirin di vê devera em bêjin xwedê jê standî de. Bi hizra min heta em êko dibigehin, êko di fehm bikin, divêt em êko di biaxêvin, divêt em guhdariya êko di bikin, divêt em êko di temam bikin. Berî ku em li nav yê dî bigerin, em li nav xwe bigerin. Piştî hingê em her du îktahiyekê pêk bînin û pêk veşinîka em bi bistehî, bi wêrekane pirsên xwe yên helawîstî bavêne ber êko du û bi sîngfirehî tehemila hemî nêrîn û bersiva bikin. Em di xilalê bernamê vîda de wan pirs û babetan hazirînîn yên ku ev xwe felsefî ne bes mebest ew e yên ku girêdayê jîn û jiyara me ya waqiî, siyasî, aborî, civakî, komelatî û heta dimayî ke. Pirsyara vê carê an babetê vê xelekê felsefe çi ye? Hindek pirsyar amade kirine em ê li ser wan rawestin bi spasî ve. Pirsyara êkê felsefe çi ye? Piştî hingê feylesof kî ye? Dûv de felsefe li kî rê peyda bûye? Û babetên felsefî kîjan in? Kîj babet felsefî ne û kîj ne? Û dumahîkê jî corên felsefê. Çunkî bername nîye û çunkî yekem xelek li ser felsefê ye, em heger wek têrim behs bikin felsefe zaravekî latînî ye ji du berga pêk diêt, fîlo û sofî. Her du pêk ve dibin viyana hikmetê, wek ereb dibêjin hubbil hikme yanî mirov hez ji hikmetê dikit, eqilmendî ye û pêk ve her du dibin fîlosofî, em kurdî şên bêjin pend yarî yanî hezkirina pendê an ya Ibretê an ya eqlî em bêjin. Ji ber hindê jî bi kurdî dibite pentyarî. Ev e wek wek ziman lê wek mahiyet em neşên felsefê qalib bidin bo nimûne bêjin qutana dergehên girtiye an rakirina perdaye li ser rastiya an jî vekirina luxzan e an ya metela an jî em bêjim wek hindeka gotî Hindek sohbet in, mijdar in, an geleka bi zehmet e, an geleka bi sanehî ye. Ev e hemî heker em hewl bidin em ê ji buhayê felsefê kêm bikin. Ji ber hindê jî hindek kes hizir dikin ku hemî mirov rêjedar feylesof in. Yanî heta radeyekê bes hemî kes neşêt wezîfeta felsefê encam bidit. Pêwîst nakit mirov nehêniya aşkera biket. Pêwîst nakit mirov Mirov hindek mucîza biket heta bêhna felsefê jê bêt. Nexêr lê belê mirov hej hikmetê biket û hikmet di jiyana mirovî de hebit, di reftarê mirovî de, di kar û barên wî de, di helsûketên wî yên berdewam de, di têkilî û serêderiya wî de li gel kesekê an komelekê û di wê heyama ku ew heye a torê de heker hikmet dirûşmê mirovî bit û bersivdana dengê eqlî û û hest û nestê te yên daxilî ez dibêjim an ew dengê şinaftet êt û zêde barî hemî heke te zanîn û şehrezayî li ser mîratê mirovatiyê hebit wî demî mirov şê dibêjit tu yê bereb cîhaneke nê çîna vê cîhanê feylesof e. Kewate hizirkirin penabirin bo eqlî. Bersivdana pisyarên xwe, berî ku tu bersiva bidî jî tu bi xwe pisyarekî. Bo nimûne mirov hate vê jiyanê çê, mirov hate vê dinyayê çê. Dîn bersivê dide dibêjit liyabidûnî ya da îbadetê bikin. Bes pa felsefe pisyar dikit îbadet çi ye? Dibêjit kar e. Felsefe dîsa dê pisyar dikit kar çi ye? Dibêjî kar ew e wezîfe te. Dê dîsa pisyar dikit wezîfe çi tişt e? Û tu dê pê vê çi? Yanî cedeliyeke berdewama heye xayet jê ne ew e tu tu herac bibî an tu li sînorekê rawestî nexêr xayet ew e tewlîdê di nav te de çêbibit. Yanî niyatî çêbibit berdewam û ew mereqe û xweşî bo te peyda bibit ku ku fi'len jî tu bi dîv zanînê bikevî û tu lê bigerî. Sokratî got felsefe geleka xweş e û sanehî ye ji ber hindê ez hekîm im, ez yanî wek feylesof dibêjî gotî felsefe hizirkirina di pirsên jiyan û hebûnê de û hewldana dîtina wateya tiştan e. Yanî gelek bi sanehî kir bo me. Eva gotina Sokratî ye. Aristotalîs dibêje Aristotalîs dibêje felsefe girêdayî mahiyeta mirovî ye. Yanî ka mirov çi tişt e, mirov hate vê dinyayê çê bo çî Xwedê mirov afirande, piştî mirov mirid dê kî veçit, bo çî mirov keyfxweş e, bo çî ne keyfxweş e, bo çî azad bit, bo çî ne azad bit. Ev pirsên girêdayî mahiyeta me weko mirov, ev hemî Mirovê feylesof serqal dibit û xwe pê ve mijîl dikit û li dimahîkê ew ne biryaran didit an rastiya mutleq didit lê belê hindek ronahî bo me li hindek qurziyê tarî dikit bi saya wê ronahiyê an wê hewldanê wê mandîbûnê belkî piçekê em ê di xwe bigehin em ê derdora xwe bigehin çunkî êke wek Voltaire ji mêjaya gotî heta mirov balix bibit 20 sal divên heta mirov tiştekê di dinyayê bigehit 20 zar sal divên û heta ku mirov di xwe bigehit heta heta emr lazim e. Vêca ji ber hindê baştirîn rêk, baştirîn dergeh ku ez di xwe bigehim, di we bigehim, derdora xwe bigehim, em vî dergehî vekin, dergehê felsefê û hêdî hêdî em domahîkekê bo vê trajediya xwe bînin û êdî em jî wisa teamelê gel nekin ku termekê havî, termekê em xwe vejiniqînin bêjin wa û pa me nizanî. Nexêr, îro hêcetê di me nemane, îro bi saya teknolojiyayê, bi saya torên komelatî, bi saya pirtûkxanên elektronî û gelek alavên diyên berdest û bi saya nemana sînorên cografî û siyasî em ê çînê êdî beşdarî ferhenga navneteweyî ya dinyayê bibin û û li ser sifra merîfê rîn xwarê û bila em cihê me bi çekê vetir jî bi çikî wekî gotî hêj birînê di me sarêş nebîne. Pisyara dîtir ya ku di vê babetî de em dê xelekê de em dê azirîn feylesof kî ye? Yanî meselan mirovê feylesof lazim e şax hebin, lazim e qelew bit, zeîf bit, lazim e zengîn bit, feqîr bit. Tu çawa dizanî di filan civakê de, di filan komelgehê de, di filan bazarê de wê hinê feylesof e? Meselê elaqe bi formî ve nîne, meselê elaqe bi destûdarê jiyana wî jî ve nîne, belkî meselê peywendiyeke rasterast li pêgehê wî yê bandorê di nav komelgehê de heye ka ew mirove çi kiriye, çi ked kiriye. Bo nimûne Siqrat feylesofî li Yonanê pêxwas digeriya û ebayek li ser milî wî û Û gelek cara jî yanî danek nanî dixwar û ez dibêjim yanî heke roja herî Xweş wextî ey keyfa jînka xwe înatî kêlwe goştî bo birê ala ses yanî dinyaya xerabî teqsîm nekira û ewê jî te'in danê gotî dinya xerabî te kêlwe goştî na yanî mirovekî feqîr mirovekî halê xwe de bes pa wekî dengê Wehîd Apollo de dibêjet Mirovek hekîm li dinya heye ew jî Siqrat e. Kewate feylesofî sîfetêt wî manewî û nefsî û eqlî ne, ne sîfetêt fîzîkî an jî zahirî ne. Ji ber hindê em eger em bijin pisya feylesof kî ye bijin berî her tiştî ew ê pisyara biket û li ser pisyara fêr bûyî. Wekî dî pirsên raveyî, şirovekarî, pirsên Mantiqî, pirsên merîfî, pirsên exlaqî, pirsên dînî û li dimahîkî jî pirsên siyasî, aborî, civakî û komelatî. Ev pirsa hemî dê weltekin tu yê dî bersivên reha qane nebî. Bo nimûne em hemî dizanin şeftarî ye lê em nizanin ku boçî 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 şeftarî ye meselan. Em hemî dizanin baran barit wextî dibarit. Bes çendiş me dizanin Yanî boçî baran dibarit. Em hemî dizanin em dê mirin. Bes çend me dizanin piştî mirinê çawan e. Em hemî dizanin em ruhdar in, me hema ruhê hey. Bes bo çî wextî pêxemberêş pirsiyarêş Mihemed pêxemberî kirî gotî rih çi ye? Silav lê bin gotî ne karê min e karê xwedawendî ye. Ji ber hindê jî pirs giring in û bersiv eke dem neynit jî cîlên dîtir hêdî hêdî madem ku bizavê beşeriyetê mirovatiyê berdewam e ew dê bersivê dixwe li gel xwe ynên ji ber ku her zemenekê pirsiyarê dixwe hene û zelamê dixwe hene. Ev e nuqta duyê bî ya felsefê ku feylesof kî ye. Nuqta sê piştî bêhneke dî em dê behs kin felsefe li kî derê peyda bû û bo çi li wî derê peyda bû. Berî em bersiva pirsyara xwe bidin ka felsefe li kî derê peyda bî û bo çî li wê derê peyda bî, sê têbînî hene gerek em îşaretê pê bidin. Têbîniya yekê felsefe û efsane. Dê digotin ku felsefe ji rehmê efsanê derketiye ku di demê efsanê de mirov bûnewerekî xwezayî bû. Pena bo xwezayê dibir, li bext û barê xwezayê dijiya, aqlê wî dihate îlxakirin. Bes paşî li gel werara demî û mirovî yê dî ew mirove bereb aqarek an arastek dî çû. Têbîna duê felsefe û ubûdiyet dibêjin jî eger ubûdiyet yanî koldarî heker nebaya texên civakî nedibûn. Bo nimûne hema civak daîk bit, seyîd û ebid nedibû, hejar û zengîn nedibû. Ê helbet heker hejar û zengîn neba, heker seyîd û ebid neba, heker em bêjin cotyar û siyasî û hakim neban, Ew lêkdane çênedibî, ew peywendiya berdewam çênedibî, ew sîrae çênedibî û eger sîra û milmilanê nebaye, haleteke sikonê an rikodê da peyda bit ya neliviyê, wî demî belkî gelek tişt bi dimahîk hatibane. Û xala sê, têbîniya sê jî ew e ku felsefe û hewldana iktîşafa cîhanê, ji ber ku hîn jî dizanin Li zemanên berê sedê salên gelek kevin em bêjin 2000 sal heta nûke bi taybet berê yanî zayînê mirovên zana û hizirmend û feylesof gelek digeriyan. Ev diyarde berdewam bî heta sedsala hevdê û hejdê jî heta geştêka wek Ehmedê Xanî jî bo nimûne ji Bakur bête Vêrê û biçite Misirê û Qahîrê û pêxemet çi tiştî pêxemet Zanînê, pêxemet lêgeriyanê li hindek bersiva bo pirsyarê dixwe. Vêca di wê qonaxê de ew qonaxa hewldana iktîşafa cîhanê gelek peywendî çêbîn, gelek keltûr hatine naskirin û hêdî hêdî ziman û hizir hatine pêguherîn û di encam de hêdî hêdî em şên bêjin demek nî dê dest pê ket û mezhebek nî ew jî felsefe. Tê gotin ku felsefe li gelek ciha hebîye bo nimûne li Mezopotamya hebîye, li Dola Nîlê hebîye, li Çîne hebîye. Bes pirsyara serekî ew e ku bînerê me yê têja pê agadar bibin, bo çî li Yûnanê peyda bî felsefe û bo çî taybet ji hemî welatên dinya Yûnan pê tête naskirin. Ma'l-ilm me got li hindek cihê dî hebî wek Dola Dola Nîlê, wek Çînayê, Sînê û wekî Mezopotamya û gelek cihê dî. Hindek sedem hene, yek ji wan deselata siyasî. Ev geleka girîng e ji ber ku li serdemê dewleta bajêrî an city state, wextî hîngê li Yûnanê dewlet gelek hebîn, her bajêrek dewletekê bî, her bajêrekê hikûmeta xwe hebî. Yêdî deselata siyasî ne hesir bî li ser hindek kesa, lê belê bî kulturek li cehdê belav bî li nav xelkê de. Hîngê xelkê hez kir Bo nimûne tiştekê siyasetê bizanin, piştî ku jê dizanin xelkê hez kir beşdarî siyasetê bibin. Û ev e teb'en dê di xelkê dihatî de ji bo yên hêja diyar kim çawa xelkê zarokê xwe hinartin fêrî siyasetê bibin. Ji ber ku desthilata siyasî madem belav bî êdî ev e dê tecîa çi kir? Tecîa civîna, kombîna, dîbayta, simînyara, diyalogê, reşospî dikeve di ber êko hêdî hêdî Dê di xezîneke mezin ji hizra û ji merîfê peyda bit. Ya duê belavbîna rewşenbîriya giştî li Yûnanistana kevin elîfbê derket. Wextî ebcedî derketî elîfbê yêdî feylesofên dêrîn ew hizr û felsefa xwe neqil kirin ji teyorî ji zarekî neqil kirin ser Em bêjin ser çermî an ser darî an ser kaxezê tû zemanî. Êdî hate tedwînkirin. Wextî hatî tedwînkirin mana wê tu handana xwandinê dikî. Êdî dê pirtûkên çêkirin. Êdî xelk dê pirtûka xwînit. Dê mejî xelkê vebit û dê êdî rojane de dê wan mefahîman, wan gotina di nav êkodu de minaqişe kin. Hêdî hêdî eve dê zemînek xweş çêkit bo peydabîna felsefê. Û nuqta dîtir li Yunana berê azadiya raderbirînê hebî. Yanî her kes azad bî, her kes mayê xwe di kar û barê di jiyana giştî de dikir. Li li bajêran, li navendên bajêran, li em bêjin qeraxên avê an li nîva sûkan an li ber derê perlemanî an mehkemê xelk digeşt ê ku di minaqişê siyasî dikir. Xelk bê tirs diaxift. Boçî? Çunkî ew tiştê di berîngê çêbîn harîkar bîn ku xelk êdî tebîrê ji xwe bikit, netirsit û diyar e deselata siyasî jî wî demî harîkar bî heta radeke. Û sedemek dî yê serekî ye hey ku felsefe boçî li Yunanê peyda bî, hatina her heft hekîman, heft hekîmê li dinyayê hene, ew xeleka bê taybet ez ê bo cenabê we li ser hindê axivim. Ew ew heft hekîme yanî tifaq li ser nîne. Hindekî dibêjin Aristo, Aflaton û Sokrat jî li gel wî, hindekî dibêjin nexêr ema hindekî dî ne yê di medresê tebîî bîn. Elmuhim ewan her heft hekîma wextî hatîn tehewulek mezin ê xistin di jiyana giştî ya Yunanê de. Berê wan ji xwezayê da hezaretê, da civakî. Ev e çar sedemên serekî bîn ku felsefe bi Yunanê bête naskirin û Yunan bi felsefê bête naskirin. Wekî dî hindek hokarê dî jî hene, bo nimûne hokarên siyasî. Sîstemê siyasî li wî demî sîstemê demokrasî bî li demê city state an dewleta bajêrî. Yanî yanî city state yanî tu bêjî hukmê miletî, demokratiyeta mubaşir, dengdana mubaşir paşî sedan salan an dehan salan dê demokratiyeta nûneratiyê ew jî yanî perleman. Wekî dî hokarekî serekî ye hey hokarê aborî ew jî veguhastina civakê Yonanî ji ji civakekî cotyarî tebîî bo civakekî sînaî û ticarî. Hûn dizanin ku civakê zîraî yanî li gel axê û li gel tebîetê dijît û li gel heywaneta. Bes civakê bajêrê anî sînaî bazirganî muameletê dikit. Axivit, hizira pê kit guhorit. Ez, tu, yêdî, yêdî li vêrê bazar çêdibin û li wêrê peyv azad diyar dibin. Wekî dî me got Elîfbêt piştî derketî zanist gelek derketin. Taybet zanistêt mirovayetî û zêde barî zanistêt berî hingî yêt bi xwezayê ve û kewnê ve girêdayî ka dinya çawa çêbîye, ka eslê dinyayê çi tişt e, av e, agir e an jimare ye. Bes piştî hingê dê zanistên dî ên bo nimûne yasa dê êt. Hindek mefahîm dêne wicûdê, mefhûmê edaletê, mefhûmê azadiyê, mefhûmê sîstemê siyasî û hêdî hêdî dê vêca zexmek çêbit, dê terakumek mezin çêbit, sofistayî dê ên û piştî sofistaiya dê kesekî wekî Sokratî yê ku zemenê dinyayê dikite dû berî xwe piştî xwe û paşî Eflatûn û ev ji Aristotelîs heta ku bi anahiya Xwedê ez dê li gel we bim di xelekê di ber de heta ku em gihin sedsala bîstê ku dema me de. Wekî dî Yonan li felsefe li Yonanê di sê qonaxa re divêt em bizanin derbas bû. Yonan bi xwe di sê qonaxa re derbas bû. Qonaxa ewlê qonaxa xwezayê bî yanî tebîetê. Bo nimûne pirsyarê wan, sohbetê wan hemî li ser hindê bîn dinya çawa çêbûye. Êkê digot av e, êkê digot agir e, êkê digot erqam in, êkê digotê hema bi xwe ya çêbî, êkê digotê ne Xwedayekî heye ya çêkirî. Yanî felsefe hemî girêdayî esmana bî. Ev dibijne qonaxa xwezayî. Qonaxa duyê ya ku pêşketin peyda bî hatina sifistayî yan sifistayî ez ê paşê xelekê taybet du sê xeleka li ser wan e jî pêşkêşî wekim. Ew e ku zanîn ji tebîetê natî nav komelgehê de bes wekî dibêjin bi pare yanî ders dana xelkê xelk fêr dikirin zarokê wan fêr dikirin miqabil deravekê yanî remzî. Ev e qonaxa duê bî. Qonaxa sê ya ku beşeriyet hemî şanaziyê pê dibit qonaxa hatina Siqratî ye ku Siqratî felsefe ji esmana înata erdê, ji tiştekî bi tebîetê û xeybê ve girêdayî û bi esmana û ewrî ve û baranê ve û stêra ve înat bi min û te ve girêda. Em boçî hene û em kî ne û em çi bikin û em çi nekin û heta îro jî teb'an ji ber hin dibêjin Siqratî serdem kire dû berî xwe piştî xwe. Ewan e pêngavek havêt til wî demî ewan gotî xwedawendêt ku hene pêwîst nake li esmana bin ma li esmana me nabîn em jî wan nabîn bila bên li serçiya em ê tîmsalêt wana çêkin da em gazindêt xwe bi wana bikin wecen lî wece da em rexna xwe jî li wana bikin da ew jî me bibînin. Ji ber hindê ev tehewulat Yewnan de çêbî ku xwedawend îna tine xwarê. Mijarên felsefî ez ê biçekê bi lej ber der ser re derbas bim gelek mijarê teyn yanî eger ez pijmêrim gelek in bes ez ê hindek nimûneyîn im. Mesela entolojiya cîhanê yanî dinya çi tişt e? Eslê cîhanê çi tişt e? Bo nimûne hindek dibêjin 100,000 milyon mucerre ne. Em ê erdî de dijîn. Erd beşeke ji kadizê. Kadiz êk e ji 100,000 milyon e. Pa evê dî kê lê dijîn? Vêca ev êk ji wan pirsanê di felsefe mijîl. Pirsyara duê eslê hebînê çi tişt e? Eger em teswîrê kewnê bibînin wek dî kê lê pa ev stêre hemî, ev roje hemî, ev gurovir hemî ev e çawa di nav de dijîn? Ev e jî meselê teb'en ilmiyet sirf in. Wekî dî pirsyara xwedawendiyê yanî xaliq û mexlûqî. Pirsyara derbarê Xwedê çi elaqe li gel me heye, me çi elaqe li gel heye wek wek benî. Em çawa wî xwedawendî nas bikin? Ev jî beşekê felsefê ye. Pirsyara dîtir em bûnewerên eqilmend û hizirmend in û ruhdar in. Eqil çi ye û hizir çi ye û ruh çi ye? Ev jî pirsên felsefê ne. Pirsayek dî ye felsefe babetê felsefê jiyan bi xwe çi tişt e? Yanî hêj me jiyan duristî fehm nekire. Heta em derbasî mirinê bin. Felsefe serqalî vê jî ke yanî jiyan çi tişt e? Pirsiyarek dîtir an babetek dîtir exlaq çi tişt e gelo? Çikî exlaq li Kurdistanê temamen belkî ne wek Danîmarkê bit an wek bo nimûne Lîbya bit an wek Cinûbê Efrîqya bit. Îbadet çi tişt e? Bo nimûne li wêrê tiştek e li dev me tiştek e. Wekî dî wek min gava dî gotî zanîn û rastî çi ye? Bes pirsiyara ji hemê girengtir ez kî me û ez çi me? Wes hatime vê dinyayê çi û ez ê piştîngê çi kim? An em kî ne pêk ve? Ev e yek ji wan babetê sereke yê ku felsefe behs dikit. Ez ê nimûnekê li ser vê biweynim. Bînerên hêja Amerîka hukmî li dinyayê hemê dikit û 50 sala pêşwext siyaseta xwe stratejî da diricit. Ser hindê re jî mezintirîn nivîskarê Amerîkî Samuel Huntington hat çi dibêjit? Kitabeka nivîsî dibêjit em kî ne? Tesewirê bikin Hukmî li dinyayê hemê dikin û dinya hemî yê zeft kirî û hêşta yê li xwe digerin em kî ne pa em bo miletekî wek me kurd qurbeser ku trajîdya re derbas bî, kêmyabarana re derbas bî, çoloçiya re û heta niha dagirkirî pa em bo me çi bêjin em kî ne. Ji ber hindî jî ev pirse hemî pirsên felsefê ne. Heta ku mirov wî dergehê felsefê venekit mirov van pirsan naazirînit. Ya pirsyara pêncî ya vî bernameyî corên felsefê. Ew jî kurtiya kir ez sosa ser qelemka bidim we. Felsefa zanînê ya heyî, dibêjine felsefa merîfê, felsefa dînî ya heyî, felsefa xwezayê yanî tebîetê, felsefa dîrokê, felsefa ciwaniyê, felsefa siyasî û gelek corên diyê di felsefê hene. Li dimayekê ez ê serhatiyeke kurd bi we bêjim û bernameyê pê bi dimayekînim. Dibêjin carekê dîsa ez hindî hind hez Siqratî dikim û ez ê wekim jî ku hîn hemî hez Siqratî bikin. Dibêjit Siqratî dibêjit felsefê de filterekê heye sêqolî ye. Bo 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 felsefê û mirovê feylesof, bo min jî û bo we jî ew filtere gelek baş e ke em îstîfadê jê bikin. Ew filtere dibêjit sêqolî ye, rastî, başî û feyde. Ev ev sê gotine li bîra we bin. Rastî, başî, feyde. Bijî Siqrat rojekê wisa bi rê ve çû bi rêbarî êk hate pêşiya wî, xizmekê wî. Gotê Siqrat, gotê belê. Gotê wela ez ê ji dev hevalekê te hatîm, gele ezîz e, bes bi Xwedê wekîle min xeberekê nexweş bo te înatî. Ev elesas dê bo Siqratê axivit. Siqratî gotê tu ji dev hevalên me hatî? Got belê. Got tiştek kire te divê tu bo min bêjî? Got belê. Got baş e filterekê dest îmtîhanê bikin? Got belê. Got ew tiştê Te divê tu bo min bêjî tiştekî rast e an diraw e? Yanî rastî ye çê bîye? Gotî welahî ez nizanim. A gotî yanî tu nizanî ew tiştê hevalê min gotî rast e an diraw e? Gotî nexêr ez nizanim. Gotê wî filterî pêl herê duê. Baş e ew tiştê te divê tu hevalê min bo min veguhêzî ka çi ser min gote başî ye an xerabî ye? Gotî welahî ne baş e, xerab e. A, got yanî ew tiştê hevalê min gotî te divê tu bo min neqil kî, bi xerabî ye, got e. Ê got baş e. Got filterê sê, ew tiştê te divê tu bo min bêjî te hinde xwe zehmet dayî, te kar û barê xwe hemî hêlatê xwe atil kirî, feydek min tê de heye an ne? Gotê na wela feydê te tê de nîne. Ê Siqratî gotê tu tu gelekî xerîb î, madem ne rast e û madem ku ne baş e û madem ku feyde tê de nîne, Badê bo çi xwe zehmetî bûn bêjî. Bêjin hema hêdîka zelamî şerma dereya xwe girt û çû. Heta heleqek dî ji bernameyê vî de bimînin di xêr û xweşiya de.